Ev deme hewa baş hevalan hîn çawanin hîn baş in, ez hêvî dikem hîn hemî heval gelek û gelekit baş bin. Çîroka me ya evro bi navê Hêlîn. Hebû nebû kes ji Xwedê meztir nebû. Rojekê leglegeyekê difin bilind viya bi xwe hêlînekê çêbiket. Berev kîselekî ve çû pisyara çêkirina hêlînê jê kir. Kîseleyî gotê. Vêre cihekî xweş e. Leglegeyî gotê. Cihekî xweş e bo te, ne bo leglegeyekî wekî min. Paşî leglege berev çîçkeka biçîk ve çû, çîçkê gotê. Vêre cihekî xweş e û kes tenoya te jî têk nade. Leglegê gotê. Ez ev leglege çawa dê bi cihekî xwe yê nizm razî bim? Paşî leglege berev çîçkeka serdarê çû û pirsyara çêkirina hêlînê jê kir. Çîçkê gotê. Dar baştirîn cih e tu hêlîna xwe li ser ava bikey. Leglegê gotê. Rast e, lê çawa ez ev leglegeyê mezin û tu ev çûçka biçûk bi rêzekê bîn? Paşî leglegê hizra xwe kir û got. Baştir ew e ez qesta bajêrî bikem û li ser avahiyekê bilind hêlîna xwe çêbikem. Leglegê dada ser minara mizgeftekê û got. Minara mizgeftê bilindtirîn cih e li bajêrî û baştirîn cih e bo hêlîna min. Û paşî got. Bi rastî jî ev e cihekê baş bo min jê girtî û cih ji wî bilindtir nînin. Piştî borîna demekê kurt ji avakirina hêlînê li ser minara mizgeftê, çavê leglegeyî vi ewrekê bilind keft û got. Ev e çi ye? Ev ewre ji hêlîna min bilindtir e. Ez dê hêlîna xwe beme ser ewrî. Leglegey hêlîna xwe hilgirt û hêdî hêdî berev asmanan ve çû da ku hêlîna xwe bidante li ser parça ewrî û got. Ev e ji minarê baştir e. Lê rojekê leglegeyê nivistî bû. Ewr bû baran û barî û leglege berev erdî ve hat û hêşta li hewa got. Hawar e! Hawar e! Ev e çi ye? Leglege fi erdî keft û kîsela û çîçkê biçîk hatin lê xur bûn û kîseleyê gotê. Mezinan ji xwe negotiye. Yê bilind bifirît dê dizim kevît. Nûke jî em hatîne dumahîka xeleka xwe ya evro ya ku bi navê Hêlîn. Heta em û hîn û çîrokeka dî bimînin bi xêr û bi xatira hewe.